El sallayın. Demsala payizeye u pelên daran ve guherîne rengê zer. Beşek jîngeh dost û geştiyarên ku dixwazin van dîmenên balkêş û dilrevên ê vê demsalê bibînin diçin parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê. Cara duyema teme Dêrsimê û yekem cara teme Salordakê. Gelekî behsa vê derê dikin û min zêde dixwaz bibînim. Min bi taybetî demsala payîzê helbijart. Xwezayekê heta bibêjî balkêş e. Got divê bêdîtin. Bi taybet di payîzê de gelekî xweşk e. Ev der gundê Saldaqê yê ser bi bajarokê Plemûrê ye. Bo nasandina xwezaya navçeya xwe geştek organîze kirine. Ya Hek, ya Mehmet ya El. Piştî duayan bi zarawayê zazakî û amadekirina xwarineke taybet li gel wan geştiyarên ku ji parêzgehê din ê Bakurê Kurdistan û Tirkiye serdana navçeya wan kiribûn, geştek bo newala Mûzur û Plemûrê kirin. Şu bir payız tabi velk pierobene ve sür uzara tipak var vakame pelk piero yine var işte na okte ita zafrındeko kokumanama itara kategoriye göre itara hatta neka hatta ma ardo geri kumak aynı hassasiyetle domanora xore, torunora xore ita zaverdime. Hejmarek parlamenter û serokşarederî û berpirsên CHP jî beşdarî geştê bûn û li gel daniştvanê gund û jîngehdostan 10 kilometreyan bi pê meşiyan û ji civanî û bedewiya xwezaya navçeyê man matmayî. Gerçekten bir doğa harikası. Görüyorsun her taraftan yağmur gibi. Birastî dîmenekî dilrevên ê xwezayê ye. Li hemû aliyan wek baranê pel dibarin. Ev der wek rêya zêr tê naskirin. Pel ve guherîne rengê zer û ser rê girtine. Li gel ku demsala payîzê ye, solav tijiye û ava wê bi gur diherike. Newala Mûzurê ku ji sala 1971 ve bûye Parka Niştimanî li ser asta Tirkiye Bakurê Kurdistanê duyemîn parka mezin a niştimaniyê ye. Dostê jîngehê teqezel giringiya parastina xweza û jîngeha Dêrsimê dikin ku çendîn sal e ji ber cîvcîvkirina projeyên taybet bi çêkirina bendav û derxistina madenan de jêr gefê de ye.